بەرنامە خۆش بێ گۆهدارین هێژا و دەلال ئەس هۆژین هادی بوارەمەت خەلەکەکە نودەش کۆشەیە توورێدا پیرێ gelek gund li derdora Amûdê navê wan dest bi peyva sincaq dike lê her yek sedemek li dû navê wê heye yek ji van gundan gundê sincaqa Şêx Abdê Paço welatiyek ji gundê sincaqa Şêx ji me re behsa navê gund kir bêşiko hatiye. نavê sincaqê sincaq godek Tirkiyê bîmana raya yani ew bi eslê xwe sincaqa Şêx e piştî wê hatî isti'rabkirin kiriye raya Qublî ev raya Qublî taban ji mesqasî û mentiqê isti'rab bikin heta gunav çi bê du gotin bû bikin erebî yani çima bû sincaqa Şêx bekibar melakê wê jê digot Şêx Mûsê Hûso bi eslê xwe gavarî ew melakê gund e li ser tesmiya navî hat kirin tesmiya digid gotin inu Şêx Micwel Şêx ê Sfeya Şêx Micwelê derkê lê danî bû navî kirin sincaqa Şêx dû hatî gotin Gundê sincaqa Şêx ji berî 100 salî ve hatiye avakirin. Sî mal di gundê hene hejmara niştecihên gund 300 niştecihin. Piraniya wan çandiniyê dikin. Hezar donim xaka çandiniyê li gund heye ceh gennim gijnîş helbê û kemûn li vê xakê tên çandin û berê pembo jî lê hat çandin Deh bîrê behrî li gund hebûn lê anha bi ava sê bîran tenê xaka gund tê avdan. Ji hêla xwendinê ve dibistaneke biçûk li gund heye hejmara şagirtên vê dibistanê 35 şagirt in û 15 şagirtê zanîngehê li gund hene. Cîranên gund ev in ji bakur girê Xêlit ji başûr ve gundê girê Faris li rojavayê gundê sincaqa Şêx gundê Şêxnê heye û li Rojhilat gundê Pepo ye. Piraniya niştecihên gund ji eşîreya Gabaran e.
داوایی امکان دا و یا خلک خویا ایروش کوشه یا توره دا پیره تا خلک کدن بمینند خیر و خوشیه ده